Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr li paytextê wê li bajarê Hewlêr in. Nuha em li ser qala Hewlêr in. Di Hewlêr de ciyekî qel'eyî bi qedr û qîmet heye. Lewra qel'a Hewlêr qel'ek pir dîrokî ye, pir tarîxî ye. Qel'ek qedîm e. Mêvanê tên Hewlêr muheqeq tên vê qel'ê ziyaret dikin, li nava wê digerin û paşê li nava bajêr bela dibin. Qel'a Hewlêr temaşevanên hêja li gor agahiyên nûnerê qel'ê ku dane me û li gor di dîrokê de behsa wê tê kirin, 6000 sal berê jiyan li ser vê qel'ê hebû, yanî miletê vê mentîqê li ser vê qel'ê dijîn. Ev qel'e bi taybetî 500 mal li ser e, ew xanî kêlîkek dî kekê kameraman Wêşanî we bide, ew xaniyê wê hê li ser piyan e, hilneweşiyan e. Heger yê hilweşiyayî hebe jî car car ji terefî hikûmeta herêmê de tên tamîrkirin. 500 xanî lê heye, mizgeft lê heye, hemam lê heye, cadê wê fire ne, kolanê wê hene. Heta sala 2004 jî Xelqê mentîqê yanî yê milkê wan li ser vê qel'ê hebû lê dijîn. Bes piştî sala 2004 a hikûmeta herêmê jiyan ya li ser wê qedexe kir û kir wek muzexaneyekê boy go mêvan turîstê go werin wê temaşe bikin. Bi rastî qel'ek dîrokî ye, qel'ek qedîm e. Ji bo ku agahiyê di derheqê wê de em baş agahdar bibin, nûnerê qel'ê, midûrê wê înşallah kêlîkek dê rû bi rû em ê pê re hevpeyvînê bikin, di derbarê qedîmiya qel'ê de wê me agahdar bike. Niha em li dergehê wê yê derbazê ne, du dergehê wê hene, yek li quble dinere, Yek jî li bakur dinere. Niha em li dergehê quble ne. Em ê derbasî hundir wê bibin. Kekê kameraman wê qedîmiya qel'ê şanî we bide. Hêja em li Kurdistana Başûr li paytextê wê Hewlêr in. Li Hewlêr ciyekî qel'a Hewlêrî bi qîmet heye. Em jî îro hatin me xwest bernama xwe ji ser qel'a Hewlêr em saz bikin. Em hatin kek Nîhat müdürê qel'ê me pêşvaz kir. Em spasiyê xwe pêşkêşî cenabê wî dikin. Me xwest di derheqê dîroka qel'ê û derheqê jiyana wê de em wî re rû bi rû hevpeyvînê bikin. Mala wî ava be teklîfa me qebûl kir. Ji xwe hêlek kek Nîhadî di dibê ez li vê rê welidî me yanî ji dayîkê re li ser vê qel'ê bûye ehlê qel'ê ye. Bi wê sedemê înşallah dîroka qel'a Hewlêr kek Nîhat wê ji me re wê me jê agahdar bike. Kek Nîhat hûn bi xêr hatine bernama me. Spas hûn bi xêr hatin ser seran. Destpêk silavê min ji bo temaşevanan temaşevanên me li Bakurê û îhtiramê me heye. Rastî qela Hevlêrê qelayekî dîrokî ye. Belê. Tarîxê wî yani mêjûyê wî teqrîben 6500 sal kevn e. Maşallah. Belê û gelek zana hene dibêjin hê jî kevintir e lê heta nûka pişkinîn nekira yanî kar li ser wî nehatiye çêkirinê. Yanî beriya zayînê ye. Berê beriya zayînê. Çunkî ehmiyetê qela ne ne ew xanî û meselen nûke ewî tu dibînî ser qela ehmiyetê wî li jêr kelê de ye. Jêr kele perzga hebûwa, perzga Aşûriyan hebûwa, dibêjin perzgeha Eştarê. Zemanê Aşûrî berî biçine şer û piştî şerîş hatine niza kirine li wî perzga, nimazê xwe kirine, niza kirine. Lê çêbûnê kela li destpêkê li wî kevintir e. Çunke zemanê Sasanî li dîroka wan navê qele hatiye, piştî wî zemanî Babilî bûwa, hêdî hêdî Aşûrî bûwa. Yanî gelek zeman û tarîx dîtiye Hewlêr. Lê zemanê îslamî mesela Xulefa Raşidîn piştê wî Ebasî û nizanim çi. Axîr tişt zemanê Osmanlî bû wek 450 sal Osmanlî hukm kirine li li Hevlêrê. Wekû min got ehmiyetê qela li jêr de lê ewî tu dibînî li ser qela xaniya tiştê din e. Umrê wî îmkan heye Here kevnê wî 300 sal bî. Lê du tişt hene li ser kelê gelek kevn e. Ew mescid, ew mizgeft em dibêjîn. Mizgeft emrê wî teqrîben 1100 1200 sal dibe. Berî wî cê wî perestgahê ê din bûye. Meselen li kelê cî jiyana xwe kirine, xiristiyan bûne, îslam bûne, zerdeştî bûne. Mesela perestgeh bû wextê zemanê qedîm gelek qedîm. Lê axir tişt zemanê Hezretê Umer gavek İslam hatiye deverê me ew bûye mizgeft. Heta nuke ew mizgefte xelk roja înê namazê xwe dikan û xutbe didin. Lê tenîşta wî hemamekî gelek kevin heye. Emrê wî îmkan heye 400 450 sal bîtin. Nuka em wî hemamê tamîr dikin û înşallah salê din eger Xwedê nesîb bike em hemamê vedikin yani bişoxlê wekî wekî berî. Aliyê din ixaniyê din yani boy şiştinê û nêve. Belê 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 ji bo turîstan ziyatir. Me 2005 me qala betal kir. Vê gavê ez qayimqamê Hevlêrê bûm. Ewî li qelat jiyan dikir zêde qurbaniya zemanê têkçûna gundên me bû, ew ê kîmya baran bû, zemanê şerê Iraq û Îran gundên me têk penaber bûn. Ê xelkê xelkê eslî ê Hevlêrê heta salî 1980 teqrîben jiyana xwe kirin li qelatê. Çûn aile wan mezin bûn, zarok mezin bûn, xanî çêkirin. Wekî em salê 1967 em hatine xarê. Me zarok mezin bûn, xanî mezin çêkirin. Piştî şerê Iraq û Îran, yani zemanê şerê Iraq û Îran gelek gundî hatine qelatê. Û bi rastî tu dizanî gundî nikarin bi kultura yan tiştî tarîxî bimeşin. Rast e yanî na muhafaza nakin. Muhafaza nekirin bi rastî. Qela pîçek têk çû. 2005 me qela betal kir û me dest pê kir ji bo temîrkirina qela. 2014 Qela bûye beşek li kelepûrî cîhanî. Yanî îtiraf çêkirin. UNESCO. UNESCO. Nûke li destê UNESCO de ye bi kontrolê wan em temîra çêdikeyn û hedefa hedefê me ji bo temîrkirina qela bibe merkezekî kulturî, merkezekî turîstî û li nav planê me de heye ji bo pênc heta deh salî din em bikaribin 50 heta 60 aile dîsan jiyana xwe li qelatê bikin. Boyşê Simbolîk nûke, simbolîk nûke me ailek heye li jiyana jiyan dikin li qelatê ji bo berdewambûna jiyan. Îmkan heye li erdê din, li welatê din şar hebî li qelê kevintir bî lê nemaye. Ehemiyetê qela ev e 6500 sal heta nûka jiyan li qela berdewam bûye. Kek Nîhat we behsa serdema Asûriya kir we got li wir îbadetxane hene. Yanî xuya ye şaristaniyek, medeniyetek di binê wê de jî razayî ye. Erê dirist e. Ne bes jêr jêr qelatê û dora berê qelatê li bin erdê gelek tiştê şwênewarî kevin heye. Lê derfet nebûwa îmkan heye yanî dujminêt me xastina mêjûyî yan tarîxê me nîşan neden. Nuke ev li destê me de ye lê zirûfê me ne wisa bûye ke em bikaribin ev tiştane çêkin. Tu dizanî şerê DAIŞ hate ser me û problema me digel Bexdaya derket hemû ev bûne erê ev bûne berbest ji bo westandin ji bo westandina îşê me li qelatê nûke du sale me dest pê kiriye dîsan bi temîrat û înşallah salê din tîmên biyanî dên ji bo pişkinînê binê qela bizan çi têda hene çi têda nîne. Kek Nîhat kolan lê. Qedexe ye yan na? Kolan li ser qela qedexe ye mesela ne her erdek azad e. Me du sê cên destnîşan kiriye. Yani piçek ferê em dikarîn kolan ji wê re dest pê bikin. Tiştek derdikeve mesela di wan kolana de em bêjin xanî ya jî eserê dîrokî. Na, me berî neh sal me dixwast sê çar xanî temîrî bikin. Sutfa tiştê eserî ji binê wî derket. Ew eserî me dît wekî ordiyekî biçûkî zemanê dewletê Osmanlî bûye. Lê tiştên eserî zêdetir hêşta jêr qelê de îmkan heye 30 metr tu biçe bikolî biçe jêr erdî. Lê heta heta nuka me negehiştine wê astê wê qonaxê. Belê. Di hedefa we de ew jî heye. Belê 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 hetma belê belê belê. Belê. Kek Nîhat ji xwe yanî dil dixwest bi biraderekî gol lêrê welidiye. Em pê re hevpeyvînê bikin yek jê jî cenabê we ye. Tê bîra we? Erê erê çawa. Zaroktiya we li vêrê derwa. Zarokim heta emrê min bûye deh sal ez li kelê bûme. Hetmen zemanê zaroktiyê me lîstika me dikir li vêrê em diçûne mektebê. Her car mesela siba em zû radibûn em diçûne xarê ji bo ji bo mektebê. Em dihatin piştî wî em diçûne bazar. Yanî her roj Tu zanî ê zemanî zarokî bîra te dimînêtin a bi rastî yanî tiştekî gelek gelek xoş bû. Ev yek sebebe tiştekî ruhî dida te min nûke li qelatê. Ez berî qayimqam bûm nûke ez serokê komîsyonê nûjenkirdinewe qela me. Ji bo min tiştekî gelek mezin e bi rastî. Tu zarokê xwe derbas kiriye û nûkeş tu qela temîr dike. Yanî bi rastî hikûmeta herêmê îsabet kiriye. Yanî we ji qaymeqamî stendiye haniye kiriye serokê wê komîsyonê îsabet kiriye. Em jî em spasiyê xwe pêş. Xêr hatin ser ser. Xwedê jê razî be. Kek Nîhat qele li ser wê çend mal hene? Zemanê me teqrîben 630 mal hebûn. Nûke ew ê wekî heykel maye 420 sî xaniye. Gelek ji wan ew bûye yanî bi rastî temîrekî baş dixwaze. Lê heykelê kamil 250 heb maye em dikarîn wî wekî ew nûke tu dibînî ew temîr bikin. Yanî yê di hilweşiyane? Erê ewî dî hilweşiyane, dîwar ketiye, ew ketiye. Zeman dixwaze. Tu dizanî kela nûke tu biçiye nav kolanê kela gelek tesk e. Erêbe nikare mesela pîkep nikare tu hemî bi destî çêkey ew jî zeman dixwaze yanî bi rastî tu xaniyek mesela temîr dikey salek sal nîvek dixwaze. Tu dikarî bê pare li erdekî din sê xanî çêkey. Kek Nîhat ew xaniyê hilweşiya ne di projeyê we de dîsa got hûn wê rakin wan rakin ser piya hene. Erê erê me gelek xanî nûka dîsan rakiriye ser pêyan. Wekî min behs kir berî şerî Daiş temîrekî gelek baş hebû li Qelatê. Wextê şerî Daiş hat sekinî bi rastî. Nûka me dest pê kiriye. İnşallah salê din em cada xelas dikeyin yanî bi berd bi berdî berdrêj dikeyin. Înfrastruktur wekî dibî jêrxanî me xelas kiriye. Ceyrane meselan, ava, kanalizasyona, înternete me xelas kiriye. Û ew têl û kareba û ew tiştane hemî em radikin. Projeya wê jî heye, proja wê. Proje wî gelek e. Li Qelatê meselan du muzexana me heye. Muzexanek nûka 190 hazir bûye. Ji bo piştî du heyvî em vedikeyn. Sê çar muzexaneyê din heye ji bo meselan ristin yanî xalî kurdî yê eşîretan gelek xweş e. Û li proje me de heye meselan kafeterya çêkeyn, restoran çêkeyn, butîk otel çêkeyn. Ev hemî li proje me de ye. Çend deriyê wê ne kek Nîha? Sê derî wî hene. Derî bakur dibêjin, ewî bi erebe tê ser. Berî başûr dibêjî ew ê mêza mêza bazarê dike. Û deriyekî me heye derî rojhelat me nûke qepat kiriye bi rastî. Sê derî wî hebû. Yê faal nuha du heb. Faal du heb. Belê. Kek Nîhat salê çiqas turîst teqrîben tên qalê ziyaret? Ez dikarim bêjim roj nuke. Yanî dirist e li qelatê tiştekî wisa niye em nîşanê turîsta bidin lê roj 1000 1500 heb dêne ser qela mêza dikin. Eger tiştê din hebî wekî restorant û kafeterya û çayxane mesela ez texmîn dikim her rojî 2000 kêmtir nebî. Yanî otelê butîk û ew kafeterya hûn çê? Jiyan dîsan berdewam berdewam ê li qelatê rast e. Yanî bi rastî jî ji hêla turîsta jî wê balkêş be. Belê gelek iş gelek iş. Kek Nîhat li ser qalê ji xeyrî tamîrê tu projeyê wê de hene? Na projeyê me zêdetir tamîrê ew xaniyê ne nûke me li Min li cade dest pê kirî aliyê destê çep û rast. Piştî wî em diçîne nav kolan û tiştî wisa. Proje master planekî wî heye bi rastî UNESCO 2009 û 10 projekî gelek mezin çêkirine master planekî gelek mezin. Em bi gora wê master planî Roj bi roj diçîne pêş. Çend sal wê bistîne ew master plan? Eger teqrîben heta 20 sal dixwaze. Nuka eger ew problema nebe şerê Daeş û qutkirina bûdcê me li Bexda me gelek pêş çûbîn lê mixabin ew yani ew dîware pêş me hat me şoxlê xwe sekinand îşallah em berdewam dibîn. Kek Nîhat bala min kişand we got ji ber gi zaroktiya min li vê rê çû derbas bû ava xwe ji ku temîn dikirin? Av me du tenkî hene tu dibîjî ew ê bilind. Ew e ji bo ji bo xaniyên qelatê bû. Du tenkê avê mezin heye ew ji bo Qeyserî ji bo bazarê bû. Bi bi borî av tê. Yanî berî bîr hebûwa. Li ser wê bû ya li jêr? Li tenişt hemamê. Li tenişt hemamê. Bîr av hebû. Berê berê. Lê salê texmîn dikin salê 1947 İngilîz gavek li Hevlêrê bûne ew proje av çêkirin. Belê. Yanî ava wê jî ser wê temîn dibû. Ew bîr hîn av tê hene? Na, na, hişik bûye. Erê erê, hişik bûye. Belê. Wekî dî tiştê balkêş ser kalê yê gotê me jê agahdar ke cenab. Ewî tiştê balkêş e, tiştekî gelek kulturî û însanî li Hevlêrê bûye û nûkeş bûne wî mewcûd e, maye. Gavek li kela yanî Kurd, Turkmen û hindek aîle Erebî bi hev re dijiyan. Pirsgirêk tune bû. Ev çi problem nebûye. Musulman hebûye, Xristiyan hebûye, cî hebûye, diyanetê din hebûne. Ev tişte bûye kulturek li Hevlêrê. Gavek mesela yekî biyanî tê Hevlêrê, piştî mehekî îhsasê wî bi xerîbatî namîne. Şarekî vekiriye, şarekî multîkultur e wekî dibêjin û biyanî dost in bi rastî. Ev e tiştekî gelek balkêş e li Hevlêrê. Ev e berî li qelatê wisa bûye û tesîrê xwe li ser hemî Hevlêrê bûye. Şukir ez ez dibêjim û em fexir bi wî dikeyn ke miletê me ferq û cudayî nake. Yanî li Kurdistanê bi rastî jî ew ferq û cudayî di meclisa herêmê de ya hikûmeta herêmê jî tune û di jiyana dîtbar ya somut de tune. Tu gavek diçe nav bazar, tu dibînî yek dukan bi Tirkî diaxivin, ewî dîn bi Kurmancî diaxivin, bi Kurdî diaxivin, Ereb hene tên problemê wan tune. Yanî parlamento jî her kes bi zimanê xwe son dixwe. Zimanê xwe, erê, erê. Ev jî nimûneyeke boy. Nimûneke, nimûneke ji bo cîranê me, nimûneke ji bo tevayî Rojhelatê Naverast. Tu dibînî bi rastî miletê me li her çar parçê Kurdistan de ew ê yanî muanatê xwe hene. Yani Tirkiye mesela heta berî deh salîş min ne dikarî bêjî ez Kurd im, zimanê xwe azad nebû. Nûke pîçek pêşketin heye. Em hevîdarîn ke cîranê me Îran e, Tirkiye ye, Sûriye ye. Ev heqîqete bizanin em li ser erdê xwe ne, em nehatîne erdê wan bistînîn yan zimanê wan kêm kêm bikin li zimanê wan. Em jî miletên kulturê me heye û em hez ji jiyanekê aştîxwaz û bi hev re bijîn û wekî miletê din huriyetê me hebe zimanê û kulturê xwe em pêş bixin. Kek Nîhaz dest xoş zor zor spas dikin. Pêşniyarê we yî dawî boy temaşevana boy. Her çarperçê Kurdistan boy temaşevanên cîhanê. Erê pêşniyarê min ev e miletê me li her parçe gavek tên bila bên qela bibînin tarîxê yanî ev e mêjûyeke mêjû miletî Kurd e. Em nabêjin qela yê Kurdan e na em warisîn. Em warisî vê kulturî ne. Hetmen berî Kurdan gelek milet hebûne li Hevlêrê jiyan kirine. Lê nuka Kurd lêre ye, li Hevlêrê ye, li Qelatê ye. Em warisî ev kultura rindey ne, bila em vê kulturî biparêzîn. Înşallah kanalê we dibe sebebek ji bo nasandina nasandina qela û kulturê me. Zor zor spas kek Nîhat dest xoş we me neşkenand Xwedê ji we razî be boyî bernamê we teklîfa me qebûl kir em jî spasiyê xwe li ser navê nûner û xebatkarê televîzyonê û li ser yê hemû temaşevanan pêşkêşî cenabê we dikin. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr li paytextê wê bajarê Hewlêr em li ser kel'a Hewlêr in kek Nîhat hem li ser qel'ê Welîd yê ji dayîk bûye Hem jî mumesilê serokê komîsyona yê qel'ê ye me teklîf lê kir. Xwedê jê razî be teklîfa me neşkenan di derheqê jiyana qel'ê de dîroka wê, jiyana wê yê kulturî ya dîrokî ya qedîm me agahdar kir. Em careke din spasiyê xwe pêşkêşî birêz Kek Nîhat dikin. Xweda jê razî be. Ji xwe wî jî anî ziman beriya wê qaymeqamê Hewlêr bû. Paşê Boy ehemiyeta wê wî anîn xist danîn serê wê komîsyonê bi rastî jî tamîr dest pê dike ew malê ku hilweşiya nekek Nîhat jî anî ziman boy tamîra wê dest pê dike bes we jî guhdar kir kek Nîhat dibêje ji bo qale em bêjin bi carekî saz bûye tertîp bûye 20 sal wext jer lazim e em jî serkeftinê boy hem herêmê Hem jiyana herêmê hem jî tamîra qel'ê serkeftinê ji wan dixwaz. Ser qel'a Hewlêr niha em li xaniyê Yaqûb Axa ne. Her wiha qeyd di wê serdemê de ya Yaqûb Axa serokê qel'ê tevî bû ya jî axayek bû. Bi rastî xaniyê wî wekî koşkekê ye, qesrek bi rewş e hûn dibînin. Di qel'ê de hema hema ji vê qesrê bi rewştir tune ye. Oda wî xisûsî li viyalî ye. Yê din jî hemû ode ne. Heta rêberê me got li vê rê berê mêvanxanak Yaqûb Axa hebû. Mêvanxanak mezin bû. Deriyê wê jî cîkî cûda divedibû ji bo ku di pêrga derî di ser malê re neyê ji alîkî cûda deriyê wê vekiribûn. Bi rastî jî Hem hewşa wê hem jî odê wê hem jî derbasa wê gelekî bi rewş e yanî xuya ye yê yekî giregir e ev xanî. Rêberê me jî me anî got xaniyê Yaqûp Axa bikişînin ke kêxa meraman jî rê dide. Li tenişt wê muhtemelen odê mêvana hene yê îstirhetê hene ciyê belkî yê di wê serdemê de yê heywana hebû. Niha em li xaniyê Yaqûp Axa ne. Yaqûp Axa di serdema xwe de serok û pêşkêşê derê bû. Ev der jî oda Yaqûp Axa yê go xisûsî oda wî ye, yê go mêvan pêşwaz dikirin, belkî meqamê wî bû ev der. Wek hûn dibînin yanî neqişandiye bi rastî nexşê wî di kevir de ye. Hê jî tê muhafazakirin ne alçî û çemento ye ev nexş, kevir hatiye neqişandin. Gelekî bi rewş e, xuya ye yê serok û melîkan e. Jora wê beşt e ji xwe. Ev der jî ciyê Yaqûp Axa golê dirûnişt. Temaşevanên hêja ev jî sûretê Yaqûp Axa ye. Ev fermanê dewleta Osmanî ye. Fermanek ji Yaqûp Axa re şandiye. Ji bo Yaqûp Axa piştgiriya dewletê dikir. Ji bo yorê bi Osmanî, bi luxetê Osmanî dewletê fermanek spasiyê ji Yaqûb Axa re şandiye. Li pêşberî wê fermanê Yaqûb Axa jî bi şe'r spasiyê xwe pêşkêşî muqabela vê fermanê kiriye. Ev jî ew şe'ra Yaqûb Axa ya spasiyê boy nûner û fermandarê dewletê ji dewleta Osmanî re Ji nûnerê dewleta Osmanî re pêşkêş kiriye li vir bi zimanê soranî bi yê. Osmanî bi îngilîzî ew tercema vê fermanê û wê spasiya dewletê ji Yaqûb Axa re şandiye ew li ser vê tabelayê hene mewcûd e. Sala 1822 dewleta Osmanî ev ferman ji Yaqûb Axa re şandiye.